895 e li Antalya hate girtin, di malê de hate girtin. Hatin wî ji malê birin. Wî ji malê birin û şeş zarokên min hebûn û zarokên min ez li halekî bûm zarok keçekeke xwe û wî birin malayî tev ew kirin tiştik tê de nedîtin, erebeyê jî mêzan tiştik tê de nedîtin û wî birin va sih û du salê wî got hepsê de ye. Zarokê me 12 salî bû ê mezin û şeş hebûn ya dîtir ke hê nehatibû dinyayê bavê wê girtin. Wela çiqasê mehekê di îşkencê de hiştin. Berê jî sê şeş cara berê jî girtibûn, lê xistin, lê xistin û wî berdan, lê xistin û lî berdan. Carekê deh meha di hepsê de ma, cara pêşî. Berî heft cara îşkence danî, heft cara. Piştî heft cara wî birin an son wî birin hew wî berdan. Û şeş zarokê min hebûn. Keçika min bi çiçikê pey bavê xwe re hate dinyayê, el halekî bûm. Û ez jî carna çûme îş. Ez jî carna çûme, çûme baxça. Ez çûme baxça, min zarokê xwe li malê diştim, digota zarokê xwe dî guhdarê ya bi çûçkê min, ez çûme baxça. Zarokê min tev ji xwe re hino hino şixulîn, yanî wilo ek bûn, tab dîtin. Ya Rebî şikir vêka wilo mezin bûn. Pey re zewicîn, min pênc zewicandin û zilamê min tornê min çêbûna, tornê tornê min çêbûna, hê zilamê min girtiye. Hê nehatiye berdan. Vêga di hepsê de ye. Em em zehf çûne ez çûme Burdurê. Hepsa Burdurê. Ez çûme Nazlî. Ez çûme Îzmîrê. Ez çûme ya Sêrtê, hepsa Sêrtê jî ez çûme. Hepsik nemaye ku ez neçûme yan ez zehf hepsa gerame. Wela em zehf zorlikê çûne, zarokê xwe hûrik bûn, min malê dêştin ya mirkê xwe bi xwe re dibir. Em zehf yanî em peyda ewk dibûn. Nexweşî wî li prostetê emelat bûye û aslim tûp pê re heye. Yanî tûpê mezin li pê re ye oksîjen dikişênê. Awra çavî jî kêm bûye û diran ji xwe nemane. Diran jî çûne, dirankî tev çûne. Fitqa wî heye. Fit 25 meha gulanê xelas kir cizayê xwe. Gereke bihata malê. Çavê me rê bû, hevalî hatin, ew nehat. 11 meh dîsa ciza danê. Erê, dîsa dirêj kirin. Ê gotiye pîşman im, ne pîşman im, gotiye ez ne pîşman im. Nabê ez pîşman im. Nabê ez pîşman im. Yanî heyatê goyî bikine piçik jî nabê ez pîşman im yanî. Û Xwedê hawlo ciza û hundirû de têhle. Wela yanî gereka ev girtî gereka bihata berdan. Ê nexweş ê ew kî girt neanîne berdan. Yanî aşîtî bê çêbûye û aşîtî demek tiştek nîne. Aşîtî ye hema aşîtî nîne. Nayêne berdan. Nexweş in jî nayêne berdan. Yanî divê aşîtî ye. Aşîtî yanî tiştek nîne. Nizanim. Boşî boşina dirazê oğlum. Qurbanam aşîtiyê dixwazin. Aşîtiyê dixwazin. Bes e, bindestî bes e, bes e, heta kengî bes e. Em girtî ne, em kuştî ne, bes e yanî. Barişê dixwazin. Aşîtiyê dixwazin. Yanî bira yanî şertê me bi cih bênin. Bira serokê me jî bê, bira em jî biştexilin weke xelkê, em jî di meclisa de, em jî li hemû deverî zimanê me jî serbest bê. Ez vê dixwazim. Bira zimanê me jî serbest bê. Girtiyê me, girtiyê me bêne berdan, zimanê me serbest bê, her tiştê me. Me hema heta kengî me bindest bin, heta kengî îşkenceyê bixwin, îziyetê dibwêrin, me heta kengî me halo bin. Em dixwazin tev weke bira bin û tev aşîtî yanî serbest bin, yanî em tev weke hev bin. Ereb, Tirk, Kurd tev eynê ne. Gereke serbest bin bes e yanî. Em birayê hev in. Dawa çi dikin yanî bes e. Heta kengî em ê bin dest bin? Bes e yanî. Bes e yanî. Aşîtî bere kuştin çênebê, bere girtin çênebê, bere weke bira bin. Me heta kengî me halo bin? Bes e yanî. Bere ne esker bê kuştin, ne gerîla bê kuştin, bere ne kesk ne dilê dayîka neşewitê, bere dayîk negirîn. Bes e yanî. Bes e. Ev salekê Yanî ne esker hatiye kuştin, ne gerîla hatiye kuştin. Çiqa kê dilêm kê dilêm xweş e, kêfa min tê. Dayika Kurd im zehf kêfa min tê. Vêga hîç wilo sekinye çiqa xweş e. Ne şer nîne zehf xweş e. Erê wela em dixwazin aşîtî, em destê xwe bidine hevdî, em vê aşîtiyê mezin bikin, bera kuştin hew çê bibê, bera girtin hew çê bibê, bera dayik hew bigirî, em destê xwe bigine bidine hevdî. Em Tirk û Kurd û her îsan. Bes e yanî. Em dixwazin aşîtiya me çê bê, aşîtî çê bê. Ev girtiyê me yî nexweş, ev girtiyê me ku sêh salî raza ye. Em aşîtiyê dixwazin ku bê berdan. Yanî bes e bera bê berdan. Bariş heye bera çima girtiyê me nayê berdan? Va sêh salî derbas bû, du salî derbas bû çima nayê berdan? Yekê aşîtî heye, ka aşîtî di ku de ye? Xwedê bike bê berdan. Em dixwazin bê berdan. Ev ev çiqasî hevalê min girtiye, nexweş e. Fetqayî heye, guatreyayî heye, bi tûb oksîjenê distênê, dibê bariş heye. Ka çi bariş e? Ez dixwazim bê berdan. 68 sal ye, 68 sal ye emrî wî. Û û cizaya xwe berde, 32 sala di hepsê de ye. Û çim çima tiştek nabê? Ka ew kayî çi ye? Ji xwe nexweş e, bes e.